Ev çaxê we xêr temaşvanê têja. Werin, werin, werin rûnên berê programa Serxetê ber ku îro em ê programeka gelekî xweşik pêşkêşî we bikin. Hûn hatin? Te kerema xwe rûnên ka em bibînin çika îro kê bibe mêvanê programa me. Mêvanê programa me birayê me Rizgan, Rizganê Eylas Emrê wî 34 sal ye, xaxa ji dewleta Swêdê. Birayê Rizgan tu xêr hatî. Zev raz min mecnûn. Tu çawanî baş î? Bê te ne em baş im, hûn baş in? Baş im, Xwedê saetê te, te şiklekî çax xwest pişta te wa darda kiriye ha. Bi dîtina min her xortekê êzî, her maleke êzî divê ev şikil li mala wî de hebe. Bira silametî be, em gelek şana te îro derketî ser programa ser xetê. Helbet çi difikirî? Deh pirs pêşiya te ne, tê ca çend pirsa bidî? Ez jî pir kêfxweş im ku îro beşdarî bernama te a ser xetê bibim. Ez hêvîdar im ku ez karibim cawa hemû pirsê te bidim. Ka em ê Wey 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 deh pirs cawa her dewe jî hewayî dî. Te min didî tirsandinê. Em piçekî xwe bawer in bes ka em ê mêze kin em ê bibînin ew ê çawa be. Ferz xwebawerî ye wekî xwebawerî ca te heye wesa îdî ew baş e. Destpêkek harim de de gazî mala Xwedê kin. Erê. Amîn. Amîn. Dewesa birayê min em dest pê dikin pirsê xwe dê hev pirs pêşiya te ne qerar lîstikê te re bîjim. Ez teqrîben ez zanim çawa ye. Ha virine pirsa texmîn bûne were ez te re bêjim. Ez dê ev pirsa dime te her pey pirsekê re nîv deqê te heye tu bifikrî dereqa wê pirsê de û çawa te got tê bersiva dê hew ji rast bidê em ê niha bivînin. Em dest bikin. Em dest bikin. Te ka were. Were were û pirsa yekê. Pirs me re şandiye birayê me Tîtal. Tîtalê Şeko ji Almanyayê. Tîtal ji te dipirse ha. Divê birayê Rizgan, Pamîdor, êzîkî ça dibêjin? Wade çû. Weke ez zanim dibêjin bacanê sor. Pamîdor. Pamîdor askî? Bêguman. Ez pamîdor askim. Te ji dewleta Ermenistanê rast e? Rast e. Ji alî kîjan neheyî? Em ji aliyê Hokten Bêryanê de jî. Wey pomîdorê cewek gelekî xweş in, gelekî xweş in. Du du yek wedê te hate ser dawiya xwe helbet bersiva te. Ez bersiva min bacanê sor. Pomîdorê cewek xweş in lê êzdikî ça divêjin? Yanî wek ez zanim min got yanî dibêjin bacanê sor. Belê aferim te re aferim. Destpêkek arim bû. Ê Zahîn can hekî te negota jî Xwedê jî qebûl nedikir. Be ber ber ku te ji yêrek asanî kî derê ema pamîdor wira dertê na. Mecbur em nav cî sedeke de mecbur mecbur em tiştê se zanibin. Belê belê rastî sane em bijin temaşvanê têja rastî ji Ermenistanê naya kîderê rizganê bira lê bûye û wê nayê gelek ya rizên xweş digihîjin. Tava wira germ e, xweş e, her tişt baş e û serkeftineka gelekî baş e bo rizganê bira pirsa yekê û cawa rast em pêş herin. Em em pêş herin. Veşera wele wele gumana te gelek e ha ez ez ê ditirsim. Me kam binêre em ê dawî bira axirî xêr be. Erê axirî xêr be. Hatanî niha kesekî ji deh pirsa cawa deha jî nedaye. Wekî te cawa gişka da heylo wê çi biqewime. Ka em binêrin. Em bibînin pirsa dida, ka were pirsa dida. Te Ermenî zanî? Ez Ermenî zanim belê. Rûsî zanî? Rûsî jî zanim bes ne wisa baş. Wisa. Erê. So so qewlî îngilîzî dibê ne so so. Yani ne xirab e em zanin. Belê. Te niha dişmîn ez îngilîzî zanim ez jî îngilîzî nizanim birayê min. Belê. Bi zimanê Ermenî dibên vararan. Vararan. Belê. Û Rûsî dibêjin pêçke. Em bêjin temaşayên têja pêçke ew tiştekî derê zivistanê mal de datînin xwe bergem dikin. Yanî pê sergîna ye, pê dara ye. Helbet lê êzikî ça dibêjin? Wedê te çû birayê min. Êzikî dibin sobe. Çi? Sobe. Acan? Ez bawer dikim te bihîst. Min bihîst lê gelo rast e? Ez bawerim rast e. Divê rast bibe. Wadê te tê ser dawiya xwe elbet vararana we qewlî Ermenî dibêjin. Pê dara bû, sergîna bû. Soba me bi dara bû. Bes carna sergî jî me bi kar danî dişewitand ji ber ku bêtir germ bibe, bêtir em xwe germ bikin me sergî jî dar jî dişewitandin. Lê were rast bije germayî ka çiqas xweş bû ne? Ew jî wextek bû, ew jî demek bû hat bihûrî bes em bi wê demê pir kêfxweş bûn, pir eşq bûn yanî hezkirin wî çaxê daha baş bû. Belê ez bêjim aferim te re rastî sane sove dibêjin sobe yan hin divên sove hin divên sobe. Rast e hin kes hene divê sove hin kes jî hene divê sobe. Erê cana cana ez difikirim ez dibêjim xwazil li şevekî em ber sovê min xwe re pal da û xew re biçûma. Yanî hesreta wê tiştî ya me zanî. Dengê êgir, dengê dara çaxê dişewite ew pir ti meriya rehet dike zanî yanî meriv pir hêsan dibe. Dixemê ew te zarokî de dîtibe lema jî meselesa bala te dikişîne wê tiştî lê tiştekî gelekî balkêş bû tişt germaya wê jî gelekî xweş bû baş e. Me jî soba min bes ne Ermenistanê hebû vê derê jî soba min heye yani. Erê. Ê baş e baş e baş e. Erê. Ya elbet germaya soba Ermenistanê wira yek e. Na vira germaya wek dibêjin madî jî heye ama sobê jî ez bi kar tînim ji bo kêfê yani ji bo hewêsta meriya be yani. Tişe gelekî baş dikî ez ê rojek bime mêvanê te. Dest çavan majin kîng ji bazı. Belê de werem ê ka te esa got niha dixeme zayîn zayîn çiqa merî bên. Ti pirsgirêk tune ser çava ser sera. Derê min sava miletê min hetim ji vekirê mazim. Karê xwe bike, karê xwe bike niha mêvanê te bên em hatanî programa xwe ji tînin ser dawiya xwe. Pirsa siya îdî baş e. Camêr kelexûdanê da ser min mala te ava be. Erê. Bibê pirsa siya birayê min. Mesela dewar salê dêwê ra ça dibêjin? Mesela ça dibêjin ewa dewara çi en sal ye? Yani ça rastê gotinê ha asa bîjim. Wedê te çû. Salê dêwê. Dibêjin ewa ewa dewara çend sal ye ne mesela sa tê gotin. Lê rast ça dibêjin? Dibên ew dewara Paşê? Ey famîldarê we hebûne lê dewarê we tune bûne. Ez bawerim dibêjin ew dewar çendberî ye. Dibêjin çêlek çendberî ye. Rast e. Çêlek çendberî ye. Erê lê tomerî mesele. Awayî ta te ser dawiya xwe mesele dibên tane. Ha. Te zanî çi îzbat kir? Te îzbat kir hekî pamîdorê we hebûne lê dewarê we tune bûne. Bi rastî dewarê me hebûne ama kêm bûne yani ez pir dewîr ve mijûl nebûme bes. Bacanê sor ceve gelek bûne lê dewarê we tune bûne. De ka bije hele were were. Elbet te te rast got te tişek gelekî rast got mesela digotin çêlek çendberî ye. Yani dixwastin mesela pê behsên çend sal e digot çêlek çend berê lê helbet tomerî ça dibêjin. Ez nizanim mecim. Te re bîjim. Ka bêje me wî jî hîn bibin. Lê te re bîjim ha te digot dê eva. Yek çû. Yek çû erê. Ma ne havê te. Birayê min digvêjin çêlek çend mexelê ye. Dewar çend mexelê ye yanê? Ceme digotin çêlek çend berî ye. Çêlek belê. Dibêjin mesela ev tanê anê çend mexelê ye. Na min nebîstiye. Ez çi rast rast yani. Lê ekî te nebîstibû. Tu ça dibêjî dê hev. Beka bira bira yek jî. Dayê çe meselek hene divê te banz nedayê nebije hop. Em pişta ji min got bira axirî xêr ke de. Erê axirî axirî şikir xêr e. Şikir dihavê te keskin yek sore xem neke. Na na ez beşera min xweş e û kêfa min roj jî de kerem ke. Baş hela yê heft heft pirsê te hene em herin pirsa çara. Erê. Dîsa em ê bi zimanê ermenî bîjin, bi zimanê rûsî bîjin. Dibêjin ermenî divên mankapartêz. Rûsî dibêjin detski sad. Ew ciyekî derê zarok diçin pêşa îşkolê ha. Yani çend sala diçine wira paşê diçine mektebê. Bo nawan kesa ki ermenî û rûsî nizane. Lê hilbet êzikî wî cîr ça dibêjin wadê te çû. Êzikî dibêjin baxçê zaroka. Tem ew ça bû baxçê zaroka? Ji ber zar diçine wê derê ku barê dê bawa sivik in û dê ba biçin ser şixul emelê xwe. Û ew der tim hatiye wek min bihîstiye ez zanim ça ez zanim dibêjin baxçê zaroka. Lê dikarin bêjin mala zaroka. Na mala zaroka ewa nehatiye wek pejirandin nava edebiyata êzdî êziya de û hatiye pejirandin çawa wek baxçê zarok. Welê te hatiye ser dawiya xwe. Bibîne, te ewa pirsa rast negot dibe dudu dudu. Tema ez ez ser gotina xwe disekinim yanî baxçê zaroka. Beramber, tu hazir î? Ez hazir im. Deminê navbera lûsa sor wê bikeve. Baxçê zaroka. Ez xwe te çav kim. Belê aferim te re rastî sana birayê min. Bên baxçeyê zaroka. Erê. Wira diqeme diqeme pişkamê re yanî meriv hene te re dibêjin. Mecnûn, ez bi xwe karê wergerê jî vî welatî dikim, yanî ez piçekî ser edebiyata kurdî êzdîkî ez baş pê şareza me yanî ez Tê xanê yanî yanî pê xeberdana te ya tê xanê yanî tu zanî. Aferim te re te re serkeftinê dixwazim birayê min Rizgan. Em gihîştine ortê. Divê zivir zivir dîsa li vir. Deweke edebiyat edebiyatê ez ê bijim. Kerem ke. Pirsa pênca. Berevokên helbesta ya bi navê Hesret Defter kê lê kiriye? Wadê te çû. Hesret Defter. Tu deftera dixwînî? Ez dixwînim bes li vî welatî piçek derfetê me kêm in me ji Kitêb defterê êzikî vê derê tune ne ku merî bikire bixwîne. Bes ez hewl didim ku bixwînim. Belê. Hesret defter berevokê helbestê ye. Yani defter kîjan da berevoka helbestê ye û nivîskarê wê jî nivîskarekî eyan e. Wadê te hate ser dawiya xwe. Helbet navê wî nivîskarî. Hecî Cindî. Niha pirsa Erê. Divê divê divêje divê hen helbet tê bîjî ya na? Ez im Hecî Cindî belkî nivîsar be ewa. Pirsa te heldim? Helde. Belê me helda cewab te. Bişînin min çika rast e ya ne na cewab me bidin. Hata cewab me din ez ser bicim. Dibêje divê çima cênîk spî dibe? Ez kûr fikirîm. Çimkî ew nêzîkê guha ye. Xeber te nasin? Na. Ew çiqa xeber ne kûr ne divê çima cênîk zû spî dibe? Ez kûr fikirîm çimkî ew nêzîkê guha ye. Ên guha gele tişt dibe lema cênik spî dibe ew xeberana mamostek nemirî yani nivîskarê me nemirî Fêrîkê Usiv lê kiriye. Ha Fêrîkê Usiv. Belê. Bira rema şîxa dê lê be. Rema şîxa dê lê be Fêrîkê Usiv gele helbestî baş e ne Belê. Ya yani helbest yani ez ça çiqe zanim Gelek helbest Fêrîkê Ûsiv lê kirine. Lê Heciyê Cindî, Heciyê Cindî gelek roman lê kirine. Helbest jî hene lê gelek roman hatiye lê kirine. Ya lê Heciyê Cindî de çawek romana hewarî. Xwe xwe baş zanî. Em pêş de herin. Heylo. Ma heşt ev. Erê. Ma heşta birayê min îdî. Ha ha weke ev dibe beramber dibe ha. Heşt hev mane. Na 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 heşt ca mesela te daha vîdeo rast negot. Erê. Ez ez wê da têm ha paş da têm. Tu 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 piş vatê tamam. Erê ez paş da têm. Baş birayê min pirsê me nîvî bûn em derbazî pirsa şeşa bin erê. Kerem ke. Belê kêfa te cî dane? Kêfa min cî de. Ewê sem çi. Eyda Êzdîd kîjan mehê de tê derbaskirinê? Wedê te çû. Eyda Êzdî meha 12 û îniya sisiya tê derbaskirinê. Kîjan mehê de? Navê mehê. Dengê te baş nahat me ji. Min got navê mehê dikarî bîjî? Meha kanûnê. Kîjan kanûn? Heye kanûna pêşin, heye kanûna paşin. Ya paşin. Welê te hate ser dawiya xwe. Hilbet. Hilbet. Tu karê karê tercümekirinê dikî. Edebiyet. Pîje navê me haye. Bibîne. Em hatin em hatin ser çi sekinî? Ser wê wekî heye dav kanûn. Kanûna pêşin, kanûna paşin. Kanûna pêşin yanî ew nîne ya paşin ez dibêjim. Ça zanî? Ji ber dawiya salê ye. Aha. Eva êdî pirseka mezin e. Erê. Te got meha donzda. Erê. Û kanûna û kanûna Dawî. Kanûna paşin. Niha ça bikin? Ez ê me ew rast e mecim. Ka em em ê binir ez li ser yek gotina xwe bisenim. Lê yekî te navê me hê rast neda. Belê bibîne bibîne ev vê pirsê nîvî kin ortê da. Te nîvî rast da te got kanûna evê navçe meha donzda. Erê. Lê nîvê dinê te rast neda axir. Meha donzde ew kanûna pêşin e. Belkî ez tiştekî tê de şaş dikim, ez yanî 100% ez nabêjim ez xwe ser wê yekê bawer im. Lê ama meha kanûnê ye ez zanim. Ez ez piçekî tu min dixî nava gumanê zanî yanî. Belê birayê min em wiha bikin ez ê pirsa te hildim rast. Aferim te re. Meha donza tê derbaskirinê navê mehê rast dêjin kanûna pêşin. Yani bêjim tu bizan bî kanûna pêşin. Meha donza ye kanûna paşin meha yekê ye. Ew jî belkî nizanim a min tê de tê berdaye an jî min şaş fêm kiriye ku ewa ya pêşin an ya paşin. Meha kanûnê ye û meha donzde ye. Bona û xêncê bona çi min rasilde çimkî car heye core core rastî meriya tên yanê navê me yê corekî mayîn rastî meriya tê. Rast e, rast e. Lê em ê bisin ser bersiveka rast eferim te re. Eferim te re birayê min û pirsa hefta. Çar pirs, çar pirs mane. Hazir î? Ez hazir im. De baş em çûn. Ez ê niha şiklekî nîşan tekim, wenekî nîşan tekim, tu bîje ser wê wenê merivek eyan e, ew kê ye? Belê? Ka bine çi wêne, ka wê wêneyê nîşan meke em ê. Baş, wene. Tu dibînî? Erê. Wedê te çû. Ha. Kê ye ser wî weneyî? Hunermend e, rewşenbîr e, ew kes kê ye? Ne çi alîkarê me te? Eger karibî alîkarî biçekî seyî de bidî. Ser bextê min de bidim pirsê te tune ne. Ew kes ji Merivekî nav û deng e. Hunermend e. Deng bêje aysa îdî çiqa alîkarî me te welê te hate ser dawiya xwe birayê min. Radyo Êrêvanê re stran gotine. Na. Zadîna Şakir. Na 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 na. Kulfet nîne ha. Kulfet nîne. Na. Şeklê biçûktayê de hema qe qe çagûçê kesek lê nakeve ha. Bi rastî wêneyê pir biçûk e meriv a xwe nikare tê derxeze. Piçekî mezin bê belkî. Eçav camên min jî got wêne biçûk e biçûk e. Got na Rizganê zanibe. Got Rizgan merivekî zane wê zanibe. Deka bîje eçav kuma. Ma alîkarî da te jî dibêyî. Na ez nizanim. Ê Nizanim. Ewî kesî digot ne digot na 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 be gelo ça be. Ez bêjim. Kerem ki bêje. Ez nizanim. Belê ewa şiklê dengbêjekî me hezkirî ez bawerim tu jî gelek qîmet dikî dengê wî Rostem Mahmudyan. Aha. Qe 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 ne mîna wî ye ne? Qet ne mîna wî ye û şikil jî pir biçûk e yanî min nikaribû tê derxiste bi rastî jî. Belê min ew şikil nîşanî Rostem Mahmudyan kir min got Rostem Mahmudyan eva kê ye ser şikil got nizam camîr. Bê Rostem heke te bi xwe xwe nas nekî Rizganê çawa te nas bike? Yani wekî meriv bivîne rind tê xanê yani çagûçê Rostem dane. Çê dibe bes wisa jî dibe. Lê yani yani bers bersa te yekê lap te rim bû te got zadîna şekir ne? Erê min tirê qey hunermenda jin he? Na birayê min Rostem Mahmûcan e. Dînî çiqa nazik e. Pir nazik û dela xort zareke xwe şîrin bûye. Herê herê. E çima naj naj dengê wî şîrin e. Naj dengê wî şîrin e û hezkiriyê miletê xwe ye. Belê em pêş derin. Kerem ke. Tu texmîn dikî çiqa çi bersivê ne rastên ha. Çi bû te re? Deka te tu cana bersivê wisa didî ku Zehmetî çê dibin yanî. Birayê min tu nava xebata xwe de mesela din ne xebatê hûn yan nava xeverdana xwe de û li wira? Mesele hene meselê êzikî ne yanî ka em bibînin heger tu pirseke meselê bidî em bibînin ka çi ev çi pirs e çi mesele ye. Tu kîjan meselê gelek nav zargotina xwe de didî xebatê. Êsa heye meseleke taybet ha. Ana meselek ez tine ku ama niha bê fikra min bes yani mesele nav gotinê me de gel hene çi ana? Te zanim berdewan ke meselê. Kerem ke. Divê hoste necar. Razê mîna her car. Paşê wade çû. Paşê çi dibêjin? Dibêjine hosta necar. Razê mîna herro û hercar. Lê paşê çi be? Mesele çi dixwaze bîje? Hosta necar. Razê mîna herro û hercar. Mesele çi dixwaze bîje? Yanî fikrê meselê di xebera xilaziyê de ne kîjan tê niha gerka min re bîjî. Welê te hate ser dawiya xwe. Te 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 bîse mesela divê Xwedê yek e Xwedê yek e derge hezar. Te bîse? Erê me bîstiye ew. Ay bo ew Xwedê yek e derge hezar ji vê meseleyê je jî pareka vê meselê ye. Divê hosta necar, razê mîna her û hercar, Xwedê yek e derge hezar. Dênî min tiştekî rind te re got. Rastî tiştekî metelokeke rind bû. Erê yanî ew ev mîna mesele ew ye divê sivetê xêr jî pê re. Sibete xêr ji pê re erê. Erê ew jî divê hosta necar here razê. Divê Xwedê yek e derge hezar. Hezar. Baş. Erê. Baş birayê min. Baş lê isa jî ne baş. Isa jî ne baş na. Aqa jî ne baş. İdî çarhev, çarhev mala te be. A niha biye beramber. Niha biye beramber? Beramber êdî. Te qest ke pirsê nek çetin ew ê wisa anî ku ez Hela ka hela daha pirsê te çetin jî mane. De kam bibînim. Belê birayê min yanî min di programê mayîn de jî gotine ferz ne tu cawa giçka bidî. Ewa çawa wek lîstikekî ye. Erê bes meriv dixwaze cawa gişta bide de me jî. Ê dixwazî bide te daye min e îş e rast bîje. Belê birayê min pirsa neha. Hazir î? Hazirim. Kela xudanê daye ser te. Kela xudanê daye ser min. Baş, pirsa neha. Çemê lapî dirêj li dinyê de kîjan e? Wade çû. Çemê lapî dirêj. Nizanim. Çemê lapî dirêj. Ca çem hene? Ceme Swêdê gelek çem hene. Bes çemê dinyayê de lapî dirêj. Tê zanibî. Wahît hate ser dawiya xwe. Ursê de jî çemê dirêj hene bes ez bawer nakim ew Ursê dê be. Na, ne Rûsyê. Çetin em maz mecrûm ez nizanim. Ê tu ne xwe ne rindeyî so. Tem ez ez ê xemgînim. Desta dest xemgînim ha. La eger tu bijîm kîjan welatî ye belkî ez tê derxim zanî. Êdî wedeyê te jî hatiye ser dawiya xwe. Wede hatiye wede derbas kiriye. Mala te ava be. Êdî 5 deqe ha 5 deqe difikirî. Na eger te navê welat bigote belkî min zanbiya bes navê çem çetin e. Baş. Ez ê aha alîkarî bime te. Axir nizam tê bîjî nevêjî em rast hesab kin rast hesab nekin wedê te çatiye ser dawiya xwe. Ka werin ka werin zanî çikin ez alîkarî me te ema te raşî got em hesab nakin çimkî wedê te derbas bûye. Erê. Erê. Em gorî qanûnê lîstikê diçin. Tu çawa bêjî qanûnê lîstikê çawa Baş ez alîkarî din me te heger te tê dexist em rast hesab nakin. Heger te tê denexist em za rast hesab nakin. Tamam. Dikanek heye ser wî navî ye. Dikan. Dikan. Di internetê de ha, internet dikan. Aha, internet. Na, nizanim. Tu zanî, ez va tervîjim. Na tervîjim te bîjî, a erê ewa. Çemê lapî dirêj dinê de Amazon e. Amazon. Min bîst bû, min gelek cara bîstiye zanî. Dirêjayê terbîjim. Dirêjayê digije 6992 kîlometr ha ha. Deve devê 7000 kîlometrî. Kîjan welatî ye? Ewa Amazon dikana înterneta işte nebîse. Min bîstiye, min bîstiye bes Tiş nake, tiş nake. Esa ji diqeme birayê min pirsa deha, pirsa lafe dawiyê. Erê. Xem neke, çar hev bersivê te yê rast hene êdî. Pirsa lafe dawiyê tu hazir î? Kerem ke. Li vira fikrê xwe to bî ser hev dike. Temaşvanê têca. Baş guhê xwe bine ser me, çika kê zû bersivê bide. Rizganê bira yan hûn? Yan ez? Erê. Hazir î? Hazir im. Em çûn. Divê bavê Eyşê pênc qîzê wî hebûn. Nazê, Qazê, Zadê, Xecê. Navê ya pênca çi bû? Wede çû. Bavê Eyşê. Dîsa dubare kim. Dubare ke. Divê bavê Eyşê pênc qîzê wî hebûn. Navê wana Nazê, Azê, Zadê, Xecê. Navê ya pênca çi bû? Sisê, dudu. Zînê? Çawa bû Zînê? Herfa pêşî çi ye? Nabêjim. Ka ka were wadê te xilas yey nefikre birayê min nefikre. Were tu wê pirsê bide min. Kerem ke. Ez nabînim ha nabînim. Ez qe nizam çi ye jina wî. Te zanabî bes ema ez nizanim. Hey tu bêje ez qe me nizam bim jî ha. Kerem ke. Navê bavê Eyşê xwişka. Xwiş pênc xwişk bûne. Bes Me birayê min min ça pirs da te tu wî coreyî pirsê bide min. Erê? Ê pirsa te min ji bîr kir jî dî. Baş e dîsa dîsa biwekildim. Lê wahî te hatiye wahî te hatiye ser dawiya xwe. Ez nabêjim tu gudar ke û pirsê bide min. Belê? Erê. Bavê Ayşê pênc qîzê wî hebûne. Erê. Navê yekî Nazê bûye. Navê ya duda Qazê. Navê ya siya Zadê. Navê ya çara Xecê. Navê ya pênca çi bûye? De kerem ke tu wê pirsê bide min. Ez ez cihê pirsa te bidim. Bide. Eyşê. Mecnûn. Tu zanî cara me nafikire ku ew tu dibêjî ew jî hesab kin. Ê mala te axir min badlewa sê çar cara nevekilan. Min got bavê Eyşê. Erê Xwedê. Birayê min te wade da pê re negiyan. Were me wê rast bîje. Rast e? Rast e, rast e. Programê hate ser dawiya xwe. Gelek program hewa zerbaz bi birayê min. Heyfê navê Eyşê nekete bîra te Eyşê. Bi rastî meriv nafikire ku Eyşê jî tê hesab kirine. Zanî meriv Axir Eyşê çûye pêşê, qazê, nazê, zadê, xecê, peşî, paşê çi ejar navê jî nakeve bîra meriya. Erê rast. Tiştek ez ji de pirsa te bersiva çar pirsê me rast da te re serkeftinê dixwazim birayê min î hêja. Helbet di dawiya gotinên te heye kerem ke. Gotinên min dawî bi rastî jî ev bername te pir bernameke pîroz û serkeftî ye. Gelek tê hezkirin nava Êzdîxana Şivêdyayê de. Ez nizanim devra çi cûre ye û hêvîdar im ev bernama te bi emrê wî gelek dirêj be û hertim tu wisa geş û ev derkevî ser ekranên Laliş TV. Xweş bî birayê min şîrin em jî gelek şa bûn wekî te îro derketî ser xetê. Ez ê xatirê xwe te bixwazim lê berî xatirxwastinê berî xatirxwastinê tu guhê xwe baş bide ser min. Gelî temaşvanê me hêja hûn jî hemû guhê xwe baş bidine ser min. Ez ê di dawiyê de werim metelokek bîjim û em ê bivînin çika kê bersiva wê metelokê rast bide. Bersivê hûn dikarin di înternetê de di komênta de lêkin. Yanê jî heger hûn pê weşanê pê televîzyonê me temaşe dikin dikarin ser mayla me lêkin yê mayla me lêkin bersivê û navê xwe navê bavê xwe lêkin wekî kê rast de em ê di programeka mayîn de navê wan eyan kin wan re serkeftinê bixwazin. Belê Rizganê bira tu tev ney? Ez tevam e kerem ke mejû. Temaşvan têca tev me ne? Temaşevan jî tev me ne. De em çûn ez pirsê didime gişka. Divê kulfetek tevî xortekî pê hespê nava gundekî re derbas dibin. Kalekî extiyar dertê pêşiya wana hespê dide sekinandinê dibêje kulfetê Tê porê te kur be. Tu şerm nakî tevî xortê cihar rûniştî ser hespê xelqê çi dişmîş be. Kulfet çi dibêje Rizganê bira? Divê apo ez çima şerm bikim? Ev xort ne xerîb e. Diya wî ya ji diya min e, ew kurê birê baltûza min e. Îja helbet, pirs, ew kulfet û xort çiyê hevdu tên? Ew ê pirsê bifikirin û di programeka mayîn de bine me. Rizganê bira, tu ser çavên me re hatî ser xetê, vê demê bi xatirê te. Xatirê te Mecnûn can, malî ava. Bifikire, bifikire, pişt goyê xwe nevêje. Divê diya wî ji diya min e, kurê virê baltûza min e. Temaşvanê têja, hûn jî di benda me bin. Belê, temaşvanên hêja hate ser dawiya xwe programa me îro îro mêvanê me bû xortekî hêja. Rizgan, Rizganê apê Eylaz ji Swêdayê emrê wî 34 sal ye. Îro karibû ji deh pirsa bersiva çar pirsê me rast bide. Têknebîra weke eva lîstik e. Em vê demê xatirê xwe we dixwazin, em dêjin di benda me bin, em ê dîsa mêvanên ezîzê bên pêşîbeya ekranê we û cewaba pirsên me bidin. Lê hûn jî bîr nekin, dişirmîş bin derheqa wê meteloka min de. Vê demê xatirê we.